Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja Selmanê Farisî sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu vesselam Selman razîbûna Xwedê lê bê sehabiyekî pêxemberî mezin bû û gelekî te'b dît û gelekî te'qîba pêxember kir heta ku giha pêxember û ji xwe re îman anî. Selman dibêje, Xwedê Teala jê razî bê, dibê sê tişt hene ew tiştê henêkê ez kirime ecêbê de. Ji wan tiştê henêkê ez şaş mama, ez ecêbmayî mama, heta wa tişta wilo li min kiriye ku kenê min bi wa tişta tê. Tiştine wilo ne kenê min pê tê. Yek jê dibê muemmilud dunya wel mewtu yetlubuhu. Ew însanê ku di berdê dûv dinyayê û li dûv dinyayê digerihê, û temaya dinyayê ketiye qelbê wî de û hijêkirina dinyayê ketiye qelbê wî de, ji dinyayê pê ve tiştek nayê bîra wî. Ev kesê ku bi vî şiklî ye, lê belê wel mewtu yetlubuhu. Ema mirin jî ketiye dûv wî de. Ew ketiye dûv dinyayê de, hema dinyayê top dike û li xwe didê hevdu û hij dinyayê dike û ji bo dinyayê Sûnd dixwe ji bo dinyayê îmana xwe tavêje, ji bo dinyayê her tiştê fedakariyê dike, lê belê heya wî jê tune ya, mirin jî li dû vî digerihê, kengî ku ecelî wî bê, wextî wî xilas bê hemen wê wî bigirê, wê wî bimirênê. A diduwa dibê wexafilun weleyse mexfulen enhu. Ew însanê ku xafil a. Ew însanê ku heya wî şitekî nîne. Ji xwe re guneha dike, heramiyê dike, limêj nake, îbadet nake, ema weleyse mexfûlen enhu. Ew însan Xwedê jê ne xafil e. Erê ew xafil bûya, ew dalmîş bûya, ew fikrê wî, hişê wî ne li ser Xwedê ya, ema Xwedê Teala jê xafil nîne. Melaîketê Xwedê Teala dewam lî pê re ne. Melaîketê Xwedê Teala kelîmekek ji goşdevî derkevê melaîket heta wê kelîmê jî yaz dikin. Çi emelî bikê melaîket wê yaz dikin. Ew xafil e. Heya wî tiştekî nîne lê heya melaîketa jî heye. Melaîket pê re ne her tiştê wî yaz dike. Selman dibêje Xwedê jê razî bê bi tiştê duwa Go min dikê ecêbê de heta go wilo kenê min ho bivatê yanî tiştekî wil qasî beredayî ya. Ê sisiya gotiye we dahikun mil'e femihî la yedrî esaxitun aleyhi rabbul alemîne em radin. Ê sisiya ew însanê go devê xwe tişi dikê û dikenê, tiqtiqa kenê wî ya, keyfa xwe dikê, zewqa xwe dikê, û hema keyfa wî ji tiştê dunyewî re tê û keyfek û zewqek ku dê hebê li wê de ya, lê belê nizanê ka eceba Rebbî wî jê qeheriya, ka Rebbî wî jê aciz e û ka Xwedê Teala jê razî ye ka ne razî ye. Yanî heya wî ji vî tiştî nîne. Ti garantî, ti tiştekî yeqînî di destê wî de nîne ku keyfê bike, Lê belê ew keyfa xwe dike û kenê xwe dike û tixta ka kenê wî ya, nizanê eceba ka Xwedê Teala jê razî ya, ka Xwedê jê qeherî ya, ka eceba duruma wî çilo ye li cem Xwedê Teala, ji xwe heya wî ji vî tiştê nîne. Selman dibêje tiştê siya ê ku ez xistime ecêbê de heta ku kenê min bi wî şexsî hatiya yek jê ev heya ye. Û Selman dibêje Xwedê jê razî bê, dibê sê tişt jî hene lê wan tişta ez wilo mehzûn kirime, ez wilo xemgîn kirime heta ku ez dame giriyandin vêca. Îdî ev tiştê he gotêne bîra min ez digirîm. Yek jê gote fîraqu Muhemmedin sallallahu aleyhi we sellem. Elma hevalê pêxember bûn, sehabiyê pêxember bûn, pê re hevaltî kiribûn. Dibê wexta ku pêxember tê bîra min. û îdê ji pêxember em veqetan, pêxember wefat kir, got ew tê bîra min, wilo min xemgîn dike, min xemgîn dike heta ku ez digirîm. A di dua gotiye we hewlul matle'î, ew tirsa roja qiyametê. Roja qiyametê ew tirsa ku ew ê roj were asîmanê yekê, ku însan ew ê bikevine nav xwehîdana xwe de ji germa hengî wê xwehîdan bidin, hinek heta kaboka xwe, hinek heta navika xwe, hinek heta zeniya xwe, çena xwe dikevine nav xwehîdanê de û mejiyê însana di serê wa de dikelê. Ew roja ku însan leqayî bavê xwe tê, leqayî birayê xwe tê, leqayî pîreka xwe tê, leqayî zarokê xwe tê guhê xwe nadiyê de. Ti kes kesî napirsê. Her kes bi halê xwe meşgûl bûya, dibê ka eceba wê halê min çawa çêbê. Ka eceba wê Xwedê min efû kê efû nakê. Eceba ez herime ber mêzînê, ka eceba gunhê min giran in ya xêrê min giran in. Eceba kitêba min ku werê wê kevê destê min yê rastê de Ku ez bibim ji ehlê cenetê yan wê kevê destê min î çepê de Neûzûbillah ku ez bibim ji ehlê cehenemê. Ha ev tirsa qiyametê jî gotê bîra min Selman dibêjê dibê wilo min xemgîn dike, min xemgîn dike heta ku ez têr digirî. Û a sisiya jî dibê wexta ku ez herim îdi ber destê Xwedê piştî ku hîsabê min xilas bû îdi ez wênakê nizanim. Ez nizanim ne Xwedê Teala wê berê min dê cenetê û nizanê Xwedê Teala berê min dê cehenemê. Ha li vê jî disekinim. Ev jî tiştekî wilo ya, tiştekî ku min xemgîn dike, xemgîn dike, xemgîn dike heta ku min digiriyênê. Selman, Xwedê Teala jê razî bê, bi van her sê mesajê xwe, sê mesajê ewil ku ku dê min dixê ecêbê de heta ku ez pê dikenim, hengî tiştekî beredayî ya. Yanî ew însanê ku di berdê dû dinyayê lê mirin dû wî digerê, ji xwe bîra mirinê nabê. Ew însanê ku di nav guneha de xafil bûya lê meleketê Xwedê jê ne xafil in. Meleket her tiştî wî yas dikin, her tiştî wî qeyd dikin. Û ew kesê ku tix tiqa kenê wî ji xwe re dikenê keyfê dike, nizanê eceb ka Xwedê Teala jê razî ye ne razî ye. A gotiya pişa evana evana wilo ez wa ecêmayî mama kenê min ho bi wa tê. Evanê ku tedbîra xwe nasênin. Û gotiye lê sê tiştê dî jî min hûn mehzûn dikin. Yek jê gotiye xuta ku ji pêxember veqete hema. Êdî gotiye tirsa roja qiyametê bê çiqasî rojeke qorqunc e bi tirsa. Û a dî jî gotiye xuta ku ez herime ber destê Xwedê ka ecebe Xwedê Teala wê min efû kê min efû nake û ev tiştê ne bîra min îdi hingî min xemgîn dikin û hingî min mehzûn dikin ez têm haletê ku ez digrîm. Malûm e gelê birayê Musliman însanê ku ev fikr, ev bawerî pê re hebê halo bifikirê, yanî muheqeq kesin ev însanê hinekî guneha nake, wê xwe ji heramî dûr bike. Wexta ev tişt werine bîra wî, bê gere ez hesabê va tişta bikim yaw, ew însanê hinekî wê ji xwe re tobe bike, ew ê vegerê. Çunkî dirûm heqeten muhîm e. Însan bi emelê xwe li pêş dikeve. Ti kes bi xweşikatiya xwe, ti kes bi quweta xwe, tu kes bi malê xwe, ti kes bi zengîniya xwe, ti kes bi gelekbûna xwe pêş nakeve roja qiyametê. Her kes bi emelê xwe yê salih pêş dikeve. Çawa ku rojekê ciya me Fatîme qîza Pêxember eleyhîselatu weselam kurê wê Huseyn bebek bû, zarok bû, bi şev digirî, ciya me Fatîme Rabû pê ve û xewa wê lê çû û heta ku neraziha heta li mêja sibehê bi kurkê xwe ve ma wê şîr da, li mêja xwe sibehê kir û raziha ciya ma Fatîma. Pêxember jî hat eleyhîsselatu weselam ku wa ciya ma Fatîma waya di xew de ya. Pêxember got ya Fatîma, pêxember got belkî li mêja sibehê nekiriya. Got ya Fatîma nebêz keça pêxember im Wellehî bê li mêj tu naçê cenetê. Got tu li mêja xwe nekê tu nakevê cenetê. Tu keça pêxember jî bê tu li mêja xwe nekê tu nakevê ceneta Xwedê de. Gerek tu hej li mêja xwe hebê. Îdê wexta ku ciya me Fatîme dirûma xwe ji pêxember re got, pêxemberê me eleyhîsselatu weselam got temam xem nake. Min got belkî te li mêja xwe nekiribê û tu raza hebê got na ya Resûlullah gola Huseyn digirî Ez bi şev pê ve mam, heta li mija sibê min li mija xwe sibê kir dûv raz razah ma. Yanî keça pêxember bû bîla, lê belê wexta ku emelê wê nebê. Ne di riya bavê xwe de bê, ne di riya Quranê de bê, ew bîla naçe cennetê. Nexwe lazim e li ser me ku em ji xwe re ji gunhê xwe tobe bikin û em dewamlî bi nefsa xwe re hîsabê bibînin, em nefsa xwe bikişêne hîsabê û em ji melaîketê Xwedê nexafil bin. Em zanibin ku melaîketê Xwedê dewamlî bi me re ne, xêr û gunhê me teva yaz dikin. Em herine ku dê bi me re ne. Û heta a herî meztir em ji Xwedayê xwe nexafil bin ku ew tiştê ku di singa me re di qelbê me re derbas dibe, Xwedê Teala bi wê jî zanê. Em dewam lê Xwedê Teala bi xwe re bibînin û em hay ji xwe hebin ji bona ku em karibin haziriyekê ji bona axireta xwe bikin, em bibin musteheqê cenetê. Xwedê Teala me teva bigerênê ji wan însanê ku dewam lê hişyar in, nexafil in û melaîketê Xwedê jî û Xwedê jî bi xwe re dibînin û li gora wilo hereket dikin, xwe ji gunehan muhafeze dikin. Wa axiru dawana elhamdulillahî rabbil alemîn Wesselatu wesselamu ala Rasûlî Muhemmedil Emîn wa ala alihî wa sahbihî ecmeîn. Emanetî Xuda bin.